دکتۆر نورەدین زازا خەباتکار کوردپەروەر و زانایە کورد ساڵە 1990 لە گوندێ مەعدەنا لە سەرکانیا چەمێ دجلە نەڤبەرە ئامەد و عەزیزە لە کوردستانە تورکیە ئانگو و باکووری کوردستانê ji malbateka xwedî dîrok û qurbanî xwebateke dirêj di ber doza Kurdî de ji dayîk bûye. Dektor Nafez û birayê xwe Nûredîn ku wê demê 11 salî bû sala 1938 ji Amedê derketin û berê xwe dana Helebê li Sûriyê. Di wê demê de Dektor Nurdîn Zaza di asta xwe ya navendî de bû jê xwendinê. Zaza xwendina xwe ya asta seretayî sala 1930 piştre ya Amedayî sala 1938 li Amedê bi dawî anî. Bê zimanên Kurdî, Erebî, Fransî dinivîsan bi sedan gotar û berhemên wî di govarên wek hawar û ronahî de hatine belavkirin gelek berhemên wî hene. Ji wan jî yên çapkirî wek Dastana Memê Alan, Romana Şivanê Kurd ya Erebê Şembo ku ji Fransî wergirandbû bo Kurdî dîwaneke helbestê dibin sernavê şerê di ber azadiyê de. Herwiha Kurdistan û serbarî ku sala 1982 pirtûka jînanîgariya min wekû Kurdekî derxist. Zaza guhpêdaneke mezin bi pêşxistina zimanê Kurdî dikir. Di Temûza sala 1944 de Doktor Nurdîn Zaza hewl da xwe bigîne nemir Mustafa Barzanî û li gel hevalê xwe amadî ku xelkê Herêma Kurdistanê bû. Beriya banga sibehê di nava xeka Iraqê de ji aliyê polîsên Iraqê ve hatin girtin. Hate veguhestin ji bo zindana Mosulê û salek bi timamî tê de derbas kir. Piştî salekê serbest hatin berdan. Vegeriya Qamişlo piştre berê xwe da Lubnanê Piştî ku berê xwe da Lubnanê li peymangeha zanistên siyasî û aborî li zankoya Fransî li Beyrûtê xwendina xwe berdewam kir. Hevdemî xwendina xwe û bê destpêşxerî ji Mîr Kamîran Bedirxan wekû bêjerê bernameyên Kurdî ku ji radyoya Beyrûtê dihat weşandin kar kir. Dibistaneke bêşevê vekir. Tê de Kurdên li Beyrûtê diman. Fêrî xwendin û nivîsandinê bi zimanê wan yê dayîk kir. Taku di payîza sala 1947 de û piştî ku xwendina xwe bi serkeftin bi dawî anî باورنامەیە خوا وەرگرت berê xwe da Swîsrayê da ku nameya dektora di xwendina xwe de pêşkêş bike. Dektor Nûredîn Zaza li gel hejmarek hevalên xwe sala 1960 li şama paytexta Sûriyê hatin girtin. Di meheyekê de ji sala 1949 Zaza civata cara pêşin ya xwendekarên Kurd li Ewropayê danî. Wî û 5 hevalên xwe yên Kurd li Lozana Swîsrayê hevbendiya xwendekarên Kurd li Ewropayê damezrandin. Endamên hevbendiyê ew wek serokê wê hilbijartin. Bi navê dengê Kurdistan bê Fransî û Kurdî govarek derê xist. Her meh carekê derdiket, salekê dom kir. 12 hejmar jî hatin çapkirin. Zaza bi şev û roj sernivîserî rojnameya dengê Kurdistan de dikir. Di sala 1956 de Zaza nameya doktora di zanistên perwerdeyê de bi dawî anî. Piştre vegeriya Sûriyê û arek hevalên xwe yên siyasetmedar Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Gunha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tênaskirin. Yekemîn partî siyasî Kurdî li Sûriyê sala 1957 saz kir û bû serokê wê. Di sala 1961 de ji Parleman re hate hilbijartin. Lê ji ber leystok û sextekariyên rejimê bi ser neket ji aliyê rejimê ve careke din hat girtin. Piştî ku serbest hat berdan berê xwe da Lubnanê û li wir jî hat girtin. Piştre vegeriya Sûriyê lê ji ber ku rejima Behsa Sûriyê ya necetperest desthilat bû cardî Zaza girt. Piştî demekê Zaza dîportî parêzgeha Swêdayê li ser sînorê Sûriyeyê hevbeş bi Lubnanê re kir. Sala 1967 reviya Tirkiye lê li Tirkiye jî desthilatê astengî jê re durust kir. Fişar lêkirin ta ku cardî reviya û berê xwe da Swêsrayê. Lê Swêsrayê Dektor Nûredîn Zaza ji keçeke Swêsrî ku guhpêdan bi doza Kurdî dikir. Navê wê Gilbert Faver bû. Zewîcî kurekî wî çêbû navê Şengolê kir. Di heftê cotmeha sala 1988 de xebatkar û lehengê Kurd Dektor Nûredîn Zaza koça dawî kir. Li Lozana paytexta Swêsrayê bi xaka spartin. Sazînerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jiyana xwe tev ji xizmet û doza Kurdî re terxan kirbû.